Belê em ê herê li Akrê bimînîn ser vê mijarê me mêvanek heye Fazil Mustafa rêveberê çandina Akrê ye. Mamosta tu bi xêr bî em ê ji naveroka raporta hevkarê me dest pê bikeyn. Ev sîstemê henê ta çi rade dê serkeftî be? Belê. Derbarê vî sîstemê nûke di vê raportê de hatiye pêşandan li dîv gotinên wan û ev dahînaneka geleka baş e. Nexwazime wekî ku em ewroke dibînin li seranserê cîhanê pêşkeftineka teknolojiya ya baş ya çêdibîtin li cîhanê li ser li ser astê cîhanê ya kuştukalê. Bêguman her dahênanekan, her teknolojiyekanî li cîhanê tête înan, bêguman gehîte Herêma Kurdistanê bi şêwekê lez. Min heta ku ev nehêt ev sîsteme pête bikarînan, taqîkirin, dê diyar bîtin ku başiya wê çend e. Bes weko ew me dît di vê raportê de bêgumên, bêguman dê ya baş bîtin. Belê. Mamosta eger em bên sod û mufayên vî sîstemî bo kerta çandinê bi şêwekê giştî, dê çi sod û mufa jê wergirtin kerta çandinê? Pitiriya sûdmendiya vî vî sîstemî, ev sîsteme pitir dê mufa lê hête wergirtin li wan deverên çiyayî nexwasme ew darûbarên fêqî ew ên tête çandin ew ê ku dibêjine yên dêmî. Çunke wekî şitla berovbûmê çandinê tê yanî şitla dêmî têne çandin li navçeyên çiyayî zorbey li wan navça av ya kêm e li wê derê û sala êkê û ya duyê heta sala sê jî hindek corên şitla pêtivî bi avdan ya hê demê havînê de. Vica ev her dê bo bo vî haletî gelek gelek ya mifadar bîtin. Belê. Wate yanî ez sotê bigihim ji axiftina te ev sîsteme bes li dever û navçeyên Çiyayî yan jî li deştê meselen li her cihekî tir jî bitin cotyar dişên mifayê jê werbigirin. Ne ne her bele ne ew şên her de her deverekê bitin şên mifayê jê werbigirin. Belam em dibêjin bo menteqa çiyayî gelek yanî mifayê dê gelek pitir bî tişt li menteqeke dîke ya deştê ku av av lê hebîtin. Ev sîsteme bi xwe sîstemekê kêm mezaxtina avê ye. Ev ev sîsteme sîstemek e ku avê diparêzîtin ku gelek neyête mezaxtin. Îllay bi haletekê yanî îllay ku bigehînî te rehê rehê nemama. Aha başiya wê ev e. Vica li çi cihê bête bikarînan ekîd di bifaya xwe hebîtin. Belam min gotî bi navçeyên çiyayî ji ber çê? Çunke navçeyê çiyayî gihandina avê bo navçeyên çiyayî gelekî ya bi zehmet e. Badel ku rojane av den wê rê ew dê çîtin dê avê ketin wê boks boksê avê de dê têra heyvekê careke tenê dê avê ketin nav de û têra heyvekê heye. Pa ez bijim ev ji gelek ya baş e bo menteqê Rone em ê em ê here li ser giringiya avê behs keyn û axivîn li devera Akirê ev baranên ev sala barîn çawa bû? Xweşbextane li seranserê Herêma Kurdistanê baranet baş bûn, bes nexwasme li menteqa me ya Akrê bi şêwekê giştî gelek rêja baranê ya baş bû. Em şîn bêjin di astê metirsiya hişkesaliyê de ya xilas bû. Tenha me çend êk du baranê dî ke pê lazim e bo berovûmê genimî ke pê lazim e ku em heta ku li metirsiya baranbarînê bi êkcariyan bi sedased lê derbas bibîn. Yanî çi metirsî li ser dexl û danî nîne li deverê? Dexl û danî, tu zanî yek em bên berwir yanî yek em bên seh kenê ku dexl û danî ke berovûmên stratejî ne li devera me têne çandina li Kurdistanê bi şêwekê giştî. Pêtiviya avê bo germî an bo cehî bes dibêjin bo germî bi şêwekê giştî me pêtivî bi 300 milîmên baranê heye li demê werzê çandina wê hemiyê de. Li qonaxa ewlî ke li qonaxa destpêka çandina wê heta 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 êkê êkê azarê êkê adarê pê pêwîstî bi 200 milîmên barana heye. Ew ya hatiye ew li qonaxa ewlî hatiye ev ji wê metirsiyê xilas bûn. Li qonaxa duê ya ya pêtiviya avê di heyva sê de ye. Di heyva sê de pêtivî bi 65 milîmêt baranê heye. Ew jî heta heftê heta 80 milîmêt baranê yê dibarîn. Em li wê qonaxê jî derbas bûn. Yê ma di qonaxa dumahî de ya av ya pêwîstiya avê barana ew jî ev heyve ye, heyva çar de. Di heyva çar de jî me pêtivî bi 35 milîmetr barana hatî ya hey ku bên. Ew jî bi mercekî ku tafekê du tafa de bên, sê heta sê tafeka de bên baran ev 35 milîme dê gelek ya baş bê. Vica heta vê gavê rêjeka baş ya hatî. Pêtivî çend çend milîmekê dîkê baranê bên, du baraneka de dê Temam. Wate çi çi metirsî ser dexlûdanê deverê nîne. Em dawî pirsa min mamoste Fazil eger ez behs keyn ev sarma berî sê çar roja tevaya deverên Kurdistanî girtî metirsiyek heye li ser darên fêqiyan? Belê yekem bên sekenê her berûbûmekê çandinê çi li zerzewatê çi li dorûbarê fêqê çi li nemama her çi tiştekî tu bibînî jîngeheke xwe ya taybet ya heyî. Ev jîngeh xasatê sekenê meselen ka heta çi hedek dê tehemula kêm yanî kêmbûna pila germatiyê ket û an bilindbûna pila germatiyê. Berî du sê roja ka ew bû em pêleka befirbarînê hat û çek pêlên germê gelek nizm bûn. Ekîd heke tu bêye sekê waqiî ke ew pila geştê li germatiyê ke gelek kêm bû geşte hindek hindek navçe geşte jêr sifrê ji da. Eve kartêkirinê diket ekîd diket. Belam ew ew kota ku ev mewca hatî li devera me ya menteqa me ya çiyayî li wî li wê metirsiyê xilas bibû ke dibijî ziyan bigehî tê. Şikur bi Xwedê çû ziyane geşte me wekû berûbûmê me yanî bi darûbarê me yê fêqî li menteqa çiyayî û li menteqa deştê jî tesîrê da ketin ser şitên fêqî belam elhemdulillah negeşt bû wê hedê pestanê ku ziyan bigehî tê. Kartineka mezin nebitin. Belê Mamoste Fazil Mistefa, Rêveberê Çandina Akirê, tu digel me bûyî. Zor spas.